Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya berî mangekî ji 4 partiyên Rojavayê bûn bi ek part bi navê Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya belê niha PYD bi hemû saziyên xwe ve dijatiya wê partê dikew dest kiriye bi girtin û nefîkirina endam û serkirdeyê wê partiyê li Rojavayê Kurdistanê. Endamekê Komîteya Navendiya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya dibêjît PYD dixwazît bi tinê deselat ji Rojavayê Kurdistanê hebîtin û bi tundî jî ev karê PYD şermizar diketin. Ew karêt ku PYD diket li Rojavayê Kurdistanê dijî hevalên Partiya Demokratîk Kurdistan Sûriya bi tundî em şermizar dikin. Van girtin û nefîkirinê bi tir hêz û qweta partî zêtir lê dîtin. Ew Cumhurî Partî bi tir xwete li dor partî. Tabîî ew kesî qebîl nakir ser erdê ji xêrî xwe. Partî ji ew zan partî xudan cumhurekî berfireh he. Xudan rêbazeka pîroz e, armanca wê Kurdayetî ye. Ji berdewamiya dirêjedan û bi takrewiya xwe li Rojavayê Kurdistanê çekdarên ser bi PYD berî çend rojeka hêriş kirine ser serkirdeyê Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya bi navê Nafic Beyro, Mihemed Elî endamên Mekteba Siyasî û Mihemed Seedûn endamê Komîteya Navend û Elî İbrahîm berpirsê liqê yekê dêrikê ya Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya vê kiryarêya PYD şermizar dikin û dibêjin ev nerîna PYD nerîneka xirap e bû ser yekrêziya mala Kurd li Rojavayê Kurdistanê. هەلویستە پەیادێ وەک نامەیەکیە ji بۆ بێتر kesên xebatkar بێتر yani ji bişekilek taybetî ji Hizba Demokratîk Kurdistanê Sûriya de enû sahê bihêlêş xwe re sahê vale bike ji ber dizanê çiqas Hizba Demokratîk Kurdistanê Sûriya xwedan tanzîmekî xurt e xwedan cemawer e xwedan rêbazekî pîroz e nehca Kurdayetiyê nehca berzaniya nêrîn navê nêrînkî ferdî ye gelekî xirab e yan her kes divê bin kontrola wê debe ya ama dibîne dijmin ji xwe re fetaban ev karekî xirab e em şemerzer dikin karê wê مخابن واروج روج بروج تصعيد دجي بارتيا ديمقراط كردستان سوريا تكرن چه اندام خو چن مكاتب خدا چه هوالن كوادرين ما و اواي تعامل مرات كن جيب راسي شمزاريه او تخوازد عمليا برجونديه خاص هنا برجونديه خاص تخوازد سيطريه لسر و ساحي حميه بقى عملي اتفاقيات النقابه ورجيم سوري ده هنا او رجيم تشنه تخوازد مقابل تشنه زيتر يعني Partiya Demokrata Kurdistanê Sûriya ji ber ku xudan cemawerekî zûr e ji Rojavayê Kurdistanê ji ber hindê PYD dijatiya wê partê dike. Çend caran Serok Barzanî hewl daye partiyên Rojavayê Kurdistanê yek bixat lê mixabin PYD bi vê kiryar û helwêst û şêwazên karkirinê û serederî digel aliyên siyasiyet Kurd li Rojavayê bûye sedemê şikista tevaya hewlên yekxistina navmala Kurd li Rojavayê Kurdistanê. Zêbarherkî Kanalê Asmanî Zagros, Hewlêr.